Şandeyê taybet yê neteweyên Yekgirtî Gêrbitirson dema li darxistina gera bê ya civînên Komîteya Destûrî ya Sûriyê eşkere kir û got jî ku tevî agirbestê hîn şer û pevçûn li Bakurê Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Roja Înaborî li pêş civîna Encûmena Ewlekariya Navdewletî Bêtirson got ku roja 25 vê mehê an ku siba gereke din ya civînên Komîteya Destûrî ya Sûriyê dê were li darxistin. Roja heştê vê mehê Komîteya Destûrî gereke xwe ya civînan li Cinêfê biradestkirina hin mijaran kotêberiya li darxistina gera bê werin gengeşekirin bi dawî hat. Di civîna Ewlekariya Navdewletî de Bêtirson got ku hîn raport derbarê topbarankirin û şerûpevçûnan tevî lihevkirin û lihavhatin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hene, ku di encam de bêhterî nod sivîlî şehîd bûne û bêhterî 75,000 kesî derbeder bûne. Komîteya Destûrî weka yekem car dê Kongrê Danûstandinê yê Sûriyê li Sûçî bi serpiriştiya Rûsya di mijdara sala borî de hat ragihandin ku ji 105 endaman di navbera rejîm, opozîsyon û civaka sivîl de pêk tê. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî bi 2 endaman di Komîteya Berfireh de û bi endamekî di Komîteya Piçûk de beş dare.